Belê temaşevanên hêja em berdewam dikin mijarê derbasî Parîsê dibin. Îmran Mensûr parêzer û şirovekarê siyasî ji Parîsê mêvanê min e. Silav bo te kekê Îmran. Kek Îmran dixwazim destpêkê de ev ev êrîşa ku bûyî êrîşa ku bûyî li hemberê Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê Tu dizanî ku girêdayî girêdayî êrîşeke du gerîlayên pkk ku li Enqereyê roja Yekşemiyê yekê Cotmehê pêk anîn pêk hatin. Gelo ev yek hincet da Tirkiyeyê ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike? Nirxandina te di wê derbarê de bikir. Erê êvar baş û ji we re Kek Cemal û temaşevanê wan ê hêja Kurdistan bi şer. Divê em nas bikin yanî me ji zû digotî jî weke gelek cara serek xana we jî heger PYD xwe wilo bimîne xwe pkk yanî pirsa wê bimîne girêdayî pê wê ji wilo miletê Sûriyê wê bi wilo xerabtir jî şê bi bi rastî. Em giş zanin di yasaya dinyayê de, di yasaya Ewropî de heta di yasaya a mentiqê jî de Pkk weke trolîst tê naskirin yanî partekî trolîstê hatî di yasayê de nivîsandin ji şer kiriye ev 30-40 sal. Yanî karê gibû bi rastî li Enqerê karekî ekîd trolîstê û ne nayê xwestin ji kesekî vî karî bike gi du kesa gi hicûmî heresekî bike du kesê li ber derî bike û gi navê bike yanî wilo mezin lê bike. Lê armanca Tirkî ji berî ana jî divê em nas bikin Weke ew dinere gi evaya Kurd gî gî bi temamî xeterên ser emnê wênî ê qewmî yanî li hundir de. Heger Tirkî dixwaze wilo berdewam bike kare gelek heceta çêke. Lê bi rastî wexta gi Emerîka rê nedayê em ê yanî Tirkî dixwaze bêtir hecetna biçûçik wele mezin jî çêke gi karibe derbas bi Kurdistana Sûriyê bibe ya bêtir şerê xwe berdewam bike. Li Kurdistana Iraqê jî de em zanin pê kesê ku ê bê guneh vî şerî dirin, kesê gunehkar dibin yanî û ê ku pê dirin jî gelek ji wana kesên sîvîl in. Ne yanî li mala xwe ne û ana îro ro rûniştine bê xedemat û bê tiştê ku li Kurdistana Sûrî çêbûye. PYD belkî ra cizek ji mesûliyet bê em vî tiştî ne yanî bêjin bi zelalî. Ji ber ku pirsgirêka wê na hatiye girtin girêdanek pir mezin bi PKK'ê kiriye. Heger karibe xwe jê berde helbet wê nerînek di çêbibe. Amerîka timî dibêje jî û di vê beyana xwe nî dawî jî derxist em şeklek cudayî lê dinerin li PKK'ê û li PYD'ê. Lê bi rastî ser erdê Tirkî lê dinere weke eynî pirsê ye eynî partî ye. Ji warê yasayî de PYD partekî Sûrî ye. Lê ew xwe girê di bi felsefe û tiştê ku dibêje ku bi sûretê Abdullah Ocalan ve û tiştê ku dibê li Kurdistana Sûrî nû bi navê pkk kar dike. Mexabek pir mezin e bi rastî. Partiya PYD heta ana xwe bi wan girê dayî û wilo berdewam jî yanî. Bingeheya vê partiyê heger karibe xwe biguhere û bibe armanca wê na xizmeta Kurdê Sûrî be di nerînek polîtîk de gelkî baş e. Lê heger bimîne weke partîkî bes leşker Wê bêtir Kurdê Sûrî paş kevin bi rastî yanî. Ema ji aliyê Tirkî jî de divê em nas bikin yanî weke mentiqê Tirkî be çi firs bin ke hikûmet ez dibêjim ne milet evana giş yanî xêrê ji Kurdan naxwazin helbet dixwazin ku Kurd bikevin yanî gem bînin bîra xwe Kekê Emran Kekê Emran niha li Tirkiye yanî gava ku ev mijar jî tê gengeşekirin tê nivîsandin jî niha li Tirkiyê Ev êrîş yanî wisa jî tê nirxandin ku weke hinceteke zêrîn bû ku kete destê Tirkiye de. Li aliyekî destnîşan kir ku ev êrîş alî Rojavayê Kurdistanê ve ew ew gerîla ango ji Rojavayê Kurdistanê ve derbasî Tirkiye bûne. Ji aliyê din ve nuha Ne pirsgirêkên aboriyê, ne aloziyên aboriyê, ne pirsgirekên civatî, ne pirsgirekên din aloz li Tirkiye tên munaqeşekirin, bes ev mijar bûye mijara sereke û tê gotin weke ku hinceteke zêrîn bû ku bo Tirkiye hate pêşkêşkirin ev êrîşa ku pkk li Anqereyê kirî. Belê nirxandina te bi. Yanî Tirkî bi vê êrîşa hanikê gelek muşkilê xwe, problemê xwe nî hundir li ser îlamê hat veşartin derket gi û hikûmeta a Serok Erdogan dixwaze weke nerînkê bide gi ez dijî trolîstê me. Yanî gelek tişt hatin veşartin bi vî şerê gi çêbû ana ev karê gi bû li Enqerê. Bi rastî yanî weke nerînek min gerek pkk ne fîkir ba ge ez bim yanî ge ew be. Çunku tu fêda vê şerî tune bû, ev emeliyek faşil bû, tiştekî yanî tiştek nekir ji pê vî berjewendiyê Tirkî bi cî hatin ge bêtir yanî bunya tehtî a Kurdistana Sûrî xera bike. Ji alîkî dijî de heger em binerin tiştê ge Tirkî qesif kiriye Yanî gişt menşeatên heyewî ne ê xezem ê xezemî ne yanî em me dixwest em binerin bê ka hela wê Tirkî çi bike lê bi rastî ana ev karê bûyî wê bêtir xelk baz din ji Kurdistana Sûrî wê bêtir tehcîr çêbibe wê bêtir baz din. Ji pêlî wilo jî heger em vegerin pirsa girîng çima ev kesê herdu li gor Tirkî dibêje gi derbasî hundirê Tirkî bûne hinka elama Tirkî gotibû xwe bi mizella jî derbas kirine. Yanî em bi rastî ji mexabek pir mezin yanî weke em dibînin bi çavê xwe kesek digihên vir Ewropa bi her şevê belkî sed 150 xortê me di riya qewatê Qesedê re û ê ev fesalê îslamî ê li serê kaniyê û cêşa Tirkî jî bi seda bi meşê derbas dibin li wir herêk 3000 dolar dide û derbas dibin li pêşiya çavê hersî leşkera jî yanî Mexabek pir mezin e li ser xelkê û eqlê xelkê wilo tê lîskirin li ser îlamê ragihandinê ku ev kesê hanikê niza ji ku hatine û çilo bûn. Yanî ev di kesê derbas dibin em giş zanin weke kesê ku li Ewropa be ya kesê ku digê vir ku ji mer diştexilin îro yanî ana do feredan gelek xort digen Elmanya yanî ewana ji kur hatin giş dibêjin em çilo derbas bûne û di çi riyê re hatine li ser hidûd. Mexabek pir mezin e ku divê nerînê bide miletê Tirkî ku evana her du leşker in û weka yanî wan gelkî mezin bikin ji bo xatirê bêtir berjewendiyê Tirkî çêbibe ku bi zelalî qesf bike û li pêşiya Amerîka bavê ser masê bê ev karkê turlîst dijî me çêbûye em tên ana em em wan em van leşkeran dikujin. Lê bi rastî karê ku dibe giş ser karê sîvîla ye kesê sîvîl ê ku li erda xwe maye xwe bi erda xwe bi girêdayî we ana ew jî Ê gi berî yanî heta do pêr jî got xwe erda xwe ana vê giş wê bifikirin gi derkevin ji Kurdistana Sûrî û bar kin ya wê ji cê xwe bar kin. Ana îro em miştexilîn yanî kesê li Amûdê û bajarên Swêdîkê û hinek li serê yanî li aliyê Swêdîkê jî giş bê kahreba ne îro çar ro bê yanî firne naşixulin, medaris naşixulin, bi şev bê kahreba ne. Yanî evana giş xedemat ev firokeyê Tirkî kirine ev te'de bûyîn miletê sivîl. Ti te'de bi nerîna min di leşkerê PYDê nehatine. Yanî PYD berê şer kiriye, heger şehîdin ketin jî, ew xortin hatin û kuştin jî yanî di vê nerîna wan de ti te'de bêtir li qewetek eskerî wilo mezin nayê yanî eger Tirkî tiştek nekiriye heta heger Kekê Emran niha girêdayî Kekê Emran girêdayî vê mijarê yanî ev demekî gelekî dirêj e ji alî Amerîka ve ji alî hêzên hevpeymanan ve. Bo Rêveberiya Xweser, bo PYD, bo Hêzên Sûriyeyê Demokratîk her hatiye gotin ku divê kadroyên PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê bi rê ve nebin, lazim e kadroyên PKK ji birê ji wir derbikevin. Mijara Rojavayê Kurdistanê girêdayî Kurdê Sûriyê ye. Kurdê Sûriyeyê divê ew bi xwe Di nav xwe de yekrêziya xwe jî pêk bênin, sîstema xwe yî birêvebirinê jî bi cî bikin. Lê ev yek ji alî PYD û YPG'ê ve gelo bi cidî hatiye wergirtin yan jî PYD YPG dikarê xwe ji pkk ewqas dûr bixe? Tu çawa dinirxînî? Zehmet gelekî bi rastî yanî kadirê pkk weke dibêjin me yanî dibêjin ew îdare dikin li Kurdistana Sûrî yanî divê em vêya ve neşêrin ji miletê xwe re miletê me giş zanê ki pkk îdare dike û heger hinek perçend din jî li Kurdistana Iraqê jî hebin ji aliyê Silêmaniyê jî ew jî dema wan dikin yanî bi zelalî me bêjin heger kadirê Tirkî bimînin li Kurdistana Sûrî wê Kurdistana Sûrî bêtir xerab bibe gerek Nerîna min de ji yanî ji birêz Mezlûm Ebdî jê tê xwestin gi zelalîkê bide vî mewdûê yanî bêtir heger karibe teban ew jî ne bin dest be ya ew jî ne udû mekteba wan î siyasî be dikaribe bêje em ne bi PKK'ê re ne û eger curetek wî hebe Xwe zelal bike, ji ber ku wexta xwe zelal bike bi rastî ne li ser xwe zelal dikî, dîroka Kurdê Sûrî tê guhertin, çar melyon Kurd wê karibin têkevin rengekî dî di jiyanê de yanî em bi giş zanin pê meslehatê ê aborî hene çêdibin, karin bêtir bid û bistîn yanî ana em zanin pê weke pkk ew weke PYD her ro ber bi kemyona miletê Sûrî giş pê zane gi dirin aliyê muarada û aliyê cêşa Tirkî de yanî Difiroşin hev yanî karê aborî nav qewetin mezin hene ya enternasyonalî û heta li wir jî kesekî îdara mantiqê dikin. Lê miletê sîvîl ê kesê li erda xwe maye ew giş tê kuştin û giş mala wî xera bûye ew bi xwe. Yanî ti nerîna min de PYD'ê berjewendiyê xwe nî partî bêtir pêş dixe bêtir ji ji guftugota a kurdê sûrî. Ji ber wilo jî tu bala xwe bide yanî guftûgotê kurdî ê kurmanca herduka û seroktiya Amerîka bi ya di bin tawleyê jî Frensî bi wan re bûn negihaştin serî, sekinandin. Heger ev guftûgot wilo bimînin ji xwe wê bêtir Kurdê Sûrî mexab wê bêtir wê paş kevin wê bêtir perîşan bibin wê bêtir penaberî çêbibe ana wê ana di rojê pêş de wê xuya bikin mere gi berjewendiya Tirkî bû ev şer li Enqerê çêbû ev karê gi çêbû a terorîst heta gi Kurdê Sûrî bêtir mexabek pir mezin wê ji malê xwe derkevin wê Kurdistana Sûrî vala bibe em zanin tiştekî zêdî qeweta miletî jî gi zarokê xwe bê xwendin rakin ya di jiyanekî gelkî zehmet de bi bimînin bi navê berxwedanekê de gi ev 40 sal hîn tiştek bi ser nexistine. Spasiya te dikim Kekê Emre Mensûr, parêzer, şirovekarê siyasî ji Parîs li gel me bû.